Deka wan perê ku we dizîne û mala xelkê xira kiriye, ka wa pera bidine min te çi te anî, nêçîra ku te anî ev e. Tamam, ev yek. Ka te Abdullah. Ehmed ev yê te bûn. Ev yê te na çî dî? Ev taplê jî te diziya. Tamam. Xweş te serok. Heh. Ev jî Muhammed. İşte serokê me. Ev jî Îsa ye. O te telefon jî diziye te. Telefona kê te diziye? İşte serok. Ev jî Oğur. Tamam. Herê goma dizîne. O te tevî cüzdanê diziya. Ana cüzdan gat. Xuya ya pîra waye te diziye ji wan. Ka dê emeklî maaşê kîjan pîriye te jê diziya. Ka te Firat ev jî perê te ne. Tamam û ev jî kavê kîjan feqîrokî te dizîn. Te mala feqîreke. İşte serokê me. Oo Emîr ev jî perê te ne. Tamam. Deka yê ku min jî anîn yê ku min jî dizîna. Deydî ev perê ku me dizîna em ê niha çi kin? Em ê wekhev, bi wekhevî, bi edaletî em ê li payê bikin. Em ê li bela bikin. Bila kes heqê kesî nexwê û heqê kesî bi stû kesî de neçe. Ne wilo em diz ne qenc in. Em diz ne wilo ne em heqê hevdû naxwin ne wilo. Erê serok. Aha. Eka em ê hesê bikin. Belê. Naxwe em diz ne çilo ne? Em diz ne qenc in. Got em heqê hevdû em naxwin. Em ê mal weke hev em ê bela bikin. No no, ka em ê yeke weke hev. Tamam. Dora te natiye. Ehmed, ev jî te. Ev yê te. Ev yê te. Ev jî te re. Ev jî te re. Ev jî behra min. Dîsa behra te. Behra te. Ev jî behra te. Em ê weke hev mal bela kir. Newlo kes bila kes kesî zêdetir bila nebe. Ev jî behra min. Ev ji te re. Ev jî ji te re. Ev jî ji te re. Ê weke hev negiha. Ê çilo bê em ê me gotiye em ê weke hev bela kin. Ka niha wî yê wayê sedî em ê piştre hûr bikin, em ê wa weke hev em ê li belak. Aferin newlo. Niha deqenek kêm û zêde negê hineka. Wa bênin. Em ê wa weke hev li belakin. Ev şite her duwara. Ev şite wî li hûnê levakin 50 te 50 wî. Tamam. Ev jî ji te û emîr re 50 û te û 50 wî. Ev 50 jî 50 min û 50 û te tamam. Em ê leva bikin. Ev 50 jî ji we her duwara. Bisekina. Ma kî? Ma te. 50 te bo bura. Ev 50 jî ji te re. Ma çiqas ev yê min û te bû tamam. Vayê dinê hay demê na pênce pênc pênce ta pênce ta pênce ta jî pênce ta ev jî pênce ta ev jî pênce ta Ev deh ji min re bê. Çê dibê? Na me gotiya me weke hev kinin û pênce min di vir de êdeka ha va pênceke min jî ha tamam ma çiqas ma 40 50 60 ê zêde dimênê em ê çilo bikin dîsa herekê ev deh ji te wî re tamam hûn ê bi nîvî kin. Ehmed ev deh jî nîvî min nîvî te. Ez ê vê dehê dime te tu pêncekî bide min. Pêncekî bide min deqene weke hev bê. Ev 20 ji we çend hebare? Yek, du, sê, çar. Ev ji we her çara re leva bikin. Ma pênceke te no. Û 15 milyon zêde dimêne. Payra me wî 15 milyonî jî em ê hûr kin yeko yeko. Haydî ev tablet û telefon û ev cüzdan em ê wê jî û va tiştên mayî. Em ê çin firoşin. Malê xelkê me diziyê binî bi heqekî. Em ê firoşin û wî perê jî em ê levakin. Tamam? Ha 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 deydi em werine ser meselê gelî temaşevana. Niha mesela Avrupa, Amerîka û İsrail jî eyn em mesela diza ye. Em mesela me ye. Me mînak anî. Diz diziyê dikin. Me zebê me mala çend kesan me xira kir. Her rû em ê kevine diziya xelkê de. Xelkê bi xwêdana xwe di înşaata de, nav erda de, li vir û dera dinê bi emeletîtî heta qurûşek pere xerc qezenc kirina, çû bi rehetî we çanteyê we, mala we, we çû we dizî. Êdî em dibê, me mala we xira kir em tên em dibê wala em edaletlî ne, me qenc in newlo. Îda bi qencî ya. Em ne qencî ya. Qencî ew e ku em perê xelkê ji wan nestênin. Hekera me baş bana, Me xwêdana xelkê perekê xelkê helal me ji wan. Me ne dizî newlo em jî çûbane weke xelkê ji xwe re şixulî bana. Xelk wê te'bê bînin û em ê herin bi rehetî perê wan ji wan bistênin. Wê dewletî dî me bigirê me kê hepsê de heyvekê de heyva me kê hepsê de wê me berdê. Dîsa em ê diziyê kin. Ev çend car in ji diziyê hatiye girtin em herekê ji me belkî ev sed car in em ji diziyê dewlet me digirê newlo. Newlo ya. Em cana bi hev re dikevine hepsê de. A em bi hev re dikevine hepsê de. Dewlet dîsa me diberdê dîsa em diziya xwe dikin. Mela em ji hepsê natirsin. Heger weke şerîetê gotî ku destê me me zanîbana wê destê me jê bibê hingî me neçû me dizî nedikir. Hadê êdî Ewropa, Amerîka û Îsraîl jî niha eynî tiştî dikin. Li Rojhilata Navîn welatê Rojhilata Navîn xira kirin, însanê wa kuştin, madenê wa, petrolê wa, her tiştê wa qîmet, xezînê wa ji xwe re birin. Ewropayê, Amerîka, Îsraîl, Fransa, Îngiltera, va dewletê Ewropayê, Afrîka, madenê wê, qîmetê wê, her tiştê wê weke me, bê çilo me mala xelkê me xira kir, ew jî wa xira dike, malê wa dizîna û êdî îşçiyê ku ji vir welatê me xira kirin, Sûrî xira kirin, Iraq xira kirin, Afganistan xira kirin û welat milet baz dê çêl wa dire koletî ji wan re dişuxilê, du qurûş pere didine wa miletê me yê Almanya, Ewropa, êdî miletê cehil ya dibêje Ewropa çiqa qenc e. Ya dibêje li Ewropayê edalet heye. Ê me jî edalet li vê dirê kir newlo. Me jî me diziya xelkê kir û me pere me wek hev me bela kirin. Me qurûşek jî me zêde me neda yekî ji me. Newlo ye. Gelî gelî diza. Aha. Êdî îro jî Amerîka û Îsraîl serokê van dizê Ewropa hemû dizin bi hev re. Ê perê wa bidizin û êdî du qurûşka vir de bidin. Ê vêya û çiqas dizin. Ha êdî carna qencîka me diza jî hebû me çi dikir? Mala ku me çû me dizî, me diziya wa kir me topî topek, şekirek, çikolatek me da zarokê wa. Newro? Ya got çiqas dizine qencî şekira dine ma. Avropa jî, Amerîka û Îsraîl miletê Afrîkayê madenê wê, zêrê wê, petrola wê ji xwe re dibin û miletê wa ji nêza dimirê peyre diçin biskewîtekê, şekirekî, Mamatkê tiştikî wilo sivik ji wan re dibin ya dibê mezina û êdî didine televîzyonê xwe dibêye mezin em çiqa qenc in dibê em diçin alîkariya wan em alîkariya wan bikin ya û ne perê wan bidize û ne here topî top û şekir û çiqolata û biskewîta bide wan wilo ê gote perê wî diziya bê ka were ez ê te meliqim tê ez ê qenciyê te kim eyn em mesele ye Avropa jî diziya wan dike û dibê wan ez ê ez qenciyê li wan dikim êdî Ê ehmeqê nezan jî ehmeqê nezan jî dibê qey rast e Yehûdî û Fileh dibê ev Ewropayê qenc e. Allah Teala dibêjê Fileh û Yehûdiyan nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Dibê ev Fileh û Yehûdî ti carî xêra we naxwazin. Ana miletê Sûrî hemû baz daye çiwa Ewropayê. Miletê Afganistanê baz daye Ewropayê. Miletê vê Rojhilata Navîn ya Efrîqayê hemû ana li Ewropayê. Kê kir bo ji welatê xwe baz da? Ha Amerîka û Îsraîl Ewropayê welatê wa xira kir. Êdî mecbûr baz didin wê herin wê dirê û êdî wa ji xwe re şixulênin û êdî perekê wa wê saxlemî bidine wa êdî bê ya çiqa Ewropî qenc in. Lê nabê ya û ma ne wa mala me xira kirin. Bila me li mala xwe bana û li welatê xwe bana û li ser axa xwe û me nan û pîvazê xwe xwaribana. Bye.